Navê meclisê ev êrîşên ji qîbelê dewleta Tirkî faşîst de li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser Başûrê Kurdistanê em îdane dikin û em şermezar dikin. Ji ber hedefa Tirka em hemî jî dizanin û hemî mukewînatê îro li Sûrî de jiyan dikin, hedefa Tirka baş hatiye xuyakirin ji bo her mukewinî. Hedef ne partiyekî Kurdî ye, ne eşîrê Kurdî ye, ne cizekî yê Kurdistanê ye. Hedef tunekirina miletê Kurd e. Yanî îro ev tişta tê kirin, ev şerê taybet tê kirin, hedefa xwe tunekirina miletê Kurd e. Miletê Kurd ser cih û warê wî koçber bike, erdê Kurdistanê dager bike, wê dîmografiyê Texyîrê vê xitê de cihê Kurda ev mecmuatê xwe yê irhabî îro îtîmadê ser dike û wa insana dan li wê de. Û ehdaf niyê xwe yê meztir jî hene. Hedefek jê carek dî ev destkeftiyê netîca ev heşt neh sala şer Sewregil Sûrî de çêbî, miletê Kurd û hemî mukewînatê Sûrî îro ev destkeftiyê her dest xwe yê xistîne li hemberî DAIŞ û irhabê şer kirîne. Qeda li ser asîma Dewleta Îslamî Reqayê de kirin, qeda li ser mecmuatê irhabî li axir meaqilê wê de kirin. Ev destkeftî he pêk anîn. Îro jiyanek demokratî wekhevî li hundirê van menatiqê îro li bin destê Quwatê Hîmaya Zatî û Quwatê Sûrî Demokratî de pêk hatî, biratiya gelan, demokratîk li ser mistewa Sûrî pêk hatî. Dixwaze va ehdafên he carek dî tune bê. Ji ber Tirkî dibîne ev biratiya gelan herî xeter e li ser hemberî ew niyeta wê ji bo carek dî em cadê Împaratoriya Osmanî li minteqa Şerqil Ewsa de pêk bînî vê felsefê dibînî herî xeter li hemberî va ejnîtên xwe. Ji bo vê yekê dixwaze dîsanê qedayê li ser va destkeftiya bikin. Qedayê li ser felsefa el-umma demokratiye, jiyana hevbeş, biratiya gelan qedayê li ser wê jî bikin. Ev jî ehdafî yê wê esasî wek ew ê gotî ew ên Erdoxan ji vê gelkê meztir in. Ne qeda ev tune. Îro şergî li eqlîmê Kurdistanê jî, li başûrê Kurdistanê jî tê kirin. Hejmekê gelek hejme hedefê wê çi ye? Li başûrê Kurdistanê. Ewel jî qedayê li ser quwatê gerîla bikê, ji ber ew quwatê gerîla yê herî li hemberê wê şermê dike ev çendê salan e. Nahêre ev tumuhatê wê pêş bikeve, dixwaze wê quwetê tune bike. Ji ber quweta gerîla îro li çiya de nisbetî miletê Kurd û minteqê wek sîlehê kîmyawî ye li destê minteqê de ne. Quweta herî xwedî imkaniyet hemberî Erdogan û tumuhatê wî şer dike. Dixwaze wê tune bike û dixwaze ji minteqa wîlayeta Helebê heta wîlayeta Mûsil jî îhtîlal bike, demî ehlamê Împaratoriya Osmanî nuh bike. Wextê ew heqiqan û miletê Kurd ji vê xetê de derê xistin û mecmuatê xwe yê irhabî ra danîn cihê wa denê. Demografiya minteqê teb'an wê were xeyran. Li vê derê de Başûrê Kurdistan li halê xwe dimire. Ji ber vê darê Îbrahîm Xelîl jî bigire ev hedefekî siyasetê ya wê ye. Wê minteqek tîcarî ji neqeba Tirka Heleb heta Bexda wê re Îranê vekê. Li halê xwe denê gava ev tişte biçi serî. Eqlîmê Kurdistanê dikeve bin xeteriyetê de wê iqtisadiyan were xeniqandin. Hemberî vê çi ye? Êkîtiya ewel jî miletê Kurd li ser mistewa her çar parçên Kurdistanê yê me em wek Meclisa Eşaire em bangî dikin her çar parçên Kurdistanê mutemerê Kurdistanî herî bi lez Ser mistewa her çar parçên Kurdistanê hemî partiyên Kurdî, eşair û qebailên Kurdî tê de hazir bibe yekîtî li hemberî vê êrîşa Erdogan. Û ya di dua miletê Kurd, êkîtiya miletê Kurd êkîtîkî ser esasê hemî mukewînatê vê minteqê. Ji ber hemî mukewînatê minteqê li bin xeteriyetê de ne. Ne li ser Kurda tune. Ser Ereban e, ser Kildan e, ser Aşûran e, ser Siryanan e. Hemî îro li bin vê xeteriyê de jiyan dikin. Wek ew ê gotî em hemî li sefînekî de ne. Hemî mukewînatê şîmalê Sûrî heta eqlîmê Kurdistanê em li yek sefînê de ne. Sefîne bixeriqe em hemiyê têk de bixeniqin û biçi beril eman em hemî têk de jî herin beril eman. Ji bo vê yekê em yekîtîgî kurdî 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 erebî siryanî aşûrî li hemberî vê em zûytirîn wext lazim e tiştek vî rengî bibe li hemberî vê. Inceq yekîtîgî vî rengî va muamaratê he tumuhatê Erdogan bifeşilînin minteqeyê de. Em dibînin mesela Erdogan ne ser mustewa Sûrî tune ye. Wê hew mecmuatê xwe yê irhabî rêdikê Lîbya, rêdikê Yemenê, rêdikê Esyopya, rêdikê Somalê. Yanî hedefa wî hêdî ji dinya alemê re hatiye xuyakirin îade emcadê Împaratoriya Osmanî carek din minteqa Şerqil Ewsa de ji ber Lozan nêzîkê di sala 23 de Lozan timam dibe sed salê xwe. Ew îtîfaqiya kevin wî wextî de îtîfaqî hatiye kirin gava ev sedsalne timam bibe Tirk qiyada minteqê bike. Tiştik vî rengî jî hene vê em baş li ser bisekinî. Erdogan nexwe dike û em dibînî rixmen yanî her dinya alem dibînî mecmuatê irhabî bin riya Erdogan re diçin û tê wa xweyî dike wa tedrîb dike wa teslîh dike wa temwîl dike û rê dike va menatiqe lê me'el esef carek dî jî Umemil Mutehîde û Emerîka û Ewropa dinya hemî hemberî vê irhabê ker in, kor in, lal in wek lazim naherikin. Ev li vê dirê de tirskî ji me re çêdike. Hêdî nesîqetê me Umemil Mutehîde wek miletê Kurd û miletê minteqê. Mukewînatê mintiqê hêdî baweriyê me ne li Amerîka mayîne û ne li Rûsya mayîne û ne li Îtîhadê Ewropî maye û ne li Umemil Mutehîde jî mayîne. Ji ber wacibê xwe yê dikeve ser milê we ew wacibê însanî exlaqî qet pê narabe. Bi rastî em mijara îro ku em ser sekinin mijara herî dijminê Kurda bi hemû pêkhatiyê xwe ve ne hema em bêjin beşek jê an beşekî dî. Dewleteke dijminê miletê Kurd e. Dewleteke hatiye xuyakirin û gotiye ser zimanê serokê we ino îro em qîma me nayê çi konek Kurda an bi navê Kurda li Cinûbê Efrîqya çêbê. Ji lewma em ti yanî ti wilo umniyatê me ji vê dewletê nînin. Dewleteke niha di vî wextî de li îflasê de ye. Îflaseke duwelî, dewletê navnetewî, li eno tişta ku dike kes jê nerazî ye. Lê di vê dema ha de ev êrîşê ku tê ser Başûrê Kurdistanê, ser Rojavayê Kurdistanê beriya niha, ser Efrînê beriya wê, Serê Kaniyê beriya wê, ev hemû tê ji îflasekî weke însanekî Birîndar bê nizanê çi bikê, dixwazê împeratoriya xwe ya Osmanî ya beriya niha vegerênê û destê xwe bi zulmiyê û te'dariyê bigihênê ser hemû beşê alemê. Ji lewma em dibînin li Başûrê Kurdistanê em dilekî xemgîn dibêjin, em dibêjin yanî mixabin heta niha ev êrîş ser Başûrê parçeka Kurdistan parçeka Kurdistanê Em hemberî wê yanî nerazîbûna dewletê erebî dibînin, nerazîbûna dewletê navnetewî dibînin lê heta niha jî em negihane wê mistewa nerazîbûna miletê me yê Kurdistanî her çar parçeyê Kurdistanê. Çima? Leeno tişteke hal û wextê çêbê gelek milet milet bê ehzab bê bêje ev ez çi partî me ev çi partî ye ev çi baş e rabê ser linga rabê ser linga dengê xwe bigihêne dewletê navnetewî û Meclisa Emin Umam Mutehîde bidê xuyakirin û ev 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 dewleta ha dewleteke hovaniye hatiye ji bo mafê miletê ne kurd tenê kurd û ereb hemûka binçav dike. Ji lewma em taban şermezar dikin û em dine xuyakirin û ji hemû pêkhatiya re jî em dibêjin kevê ser milê we ku hûn bidine xuyakirin di civakê de ino ev tişta dibê ne hema tê ser beşekî kurda. Ev ser hemû beşê Kurda ye û wextê em wilo nerîna fara lê mêzênin em ê bibînin ino li Lîbya Kurd nînin. Yanî dixwazê metamihê wê, mesalihê wê, ew împaratoriya ku pê difikirê feratir e. Lîbya, li Yemen, li Misrê, teban li Başûr ev ev ketiye di nezra me ya am de ino roj bi roj dixwazê parçe parçe. Ji me bibe bêxê bin mesalihê xwe yê bin berjewendiyê xwe de. Ji lewma em şermezar dikin û em dengê xwe digihêne dewletê navnetewî û çi kesê îro xweydamîr in û di hemberê vê dewletê bisekinin û û ştexalîka mirovî, ştexalîka bêjin bi damîr in û ev tiştak dibê. Taybet ser miletê Kurd tişteke zomî ye, tehdarî ye. Em bi hêvîna qeraratin derkevin heta vê dewletê di hedê wê de bisekinê, heta em karibin weke beşekî alemê, weke beşekî beşera ku em jî bine xweyîmaf. Mafê me yê herî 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 kiçik mafê me mafê zimanê me ye. Em dixwazin xwe bi zimanê xwe bibînin û me xwe dîtiye. Teban dîtina me jî ne heme û li ji xwe de hatiye. Dîtina me hatiye teban bi bi rijandina xûna 12,000 şehîd û bi mirovayiya me bi bi birayê me yê ereb re, birayê me yê siryanî re bi weke Hedaneta me ji wa kesê nazih re, wa kesê laci re, ew ê ji hemû muhafizatê Sûrî û heta bi Iraqê jî me da xuyakirin mirovatiya me û biratiya me ya gela bi hemû mukewînata. Em jî daxwaza me piştî me dîfaa alemê hemûyî kir himberî DAIŞ û me ew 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 xeliya irhabî me şikand. Teban ne hema şikandina wa. Yanî serkeftin ji bo me tenê bû, serkeftin ji bo alemê hemûyî bû. Leno qumberek bû wê teqaba. Em jî dixwazin piştî vi qat tişta me kirî di hemberê alemê de alem jî ştegalîkî bike. Em nabêjin werin ji dêl me ve şer bikin. Em dibêjin piştgiriya me bigirin bi ştegalîkî bila zulmî ser me de newê weke ey mujtema weke ey dewlet îro daxwaza daxwaza aşîtiyê dike, daxwaza tesamuhê dike, daxwaza mihebetê dike. Hêviya me ew e ku qerarat derkevin, qeraratnê adil hemberê êrîşê Tirka û dewleta wê taybet serokê wê yê zalim Recep Tayyîp Erdogan. Êrîşê û hecametê Tirkî ne meseletine nû ne. Kevn in lê xwe nû tikê bi xwe re. Etmaê Tirkiye etmane mezin in. Li ser her çar parçeyê Kurdistanê heqîqetek e lê îro Tişta vê isbat dike ino metamê Tirkiye ne li hedê parçeyê Kurdistanê disekinê, îro derbaskirina wê meseletê welatê dî bi gelê bi hezarê kîlometre dûrî Tirkiye ye. Ji ber wilo jî ev heqaîq li cem raya giştî jî hate xuyakirin, li cem mutabiê ehdasa jî hate xuyakirin ino Tirkiye dewleteke Îstîmarî, dewletek dixwaze welata bike bin destê xwe de, dixwaze metameyê wê hene. Ji ber wilo jî Lîbya nîşan jê herî dawî Ermênya îro dixwaze tenaqudatna û xîlafatna wa meseltê taifî û erfî erqî derxê. Di meseltê Yunan de bi wî rengî, di meseletê di her derî de. Ji ber wilo jî niha hecametê Tirkiyê dawî ser Başûrê Kurdistanê gelek tişt bi xwe re derxistin. Yanî herdem wêne derxê. Em jî wêne nas dikin. Matamê wê Mûsil û Kerkûk e. Ne mesela te bêje sînorê min e, mesela te Coxrafîke min muheded e? Na. Ev ne êdî ti kes vêne pê bawer nake. Ti kesî naqeneênê. Heta miletê Tirkî bi xwe pê naqeneên. Miletê Tirkî jî heqîqeta wê zanê. Yanî metameyê wê metameyne kevn in û zehmet û xetîr in. Gelekî mezin in. Tişta ji me tê xwestin bi rastî jî Yekîtî va metamea û va siyaseta Tirkiyê bişkênê. Ev yekîte îro e'lan bûyî bi mubadera rêveberiya Qesedê. Her kesî xwe tê de dît, her kesî rehetî dît. Heta me neteicê wê ne aciziya Tirkiya ke reqem yek, aciziya dewletê welatê dora me do yê ne dilxwazê miletê Kurd ji vê îtîfaqiyê, ji vê yekîtiyê gelekî nexweşî dixwestin bikin û wê bikin jî. Ev yekîtî xewneke miletê Kurd bû pêk hat, bi xwîna şehîd e pêk hat. Û em jî dimeyzênin ew nerîn û ew siyaseta Tirkî tê şikandin vê yekîtî. Miqawema miletê Kurd, bi yekîtiya miletê Kurd, baweriya miletê Kurd, bi nêzîkbûna miletê Kurd, bi heqîqeta ku dewleta Tirkî hatiye naskirin, dewletek xêrê ji yek parçeyê re naxwaze, heqîqeta miletê Tirk başqe ye, miletê Tirk me qebûl kiriye ke biratî, Ew me qebûl dike ke dijmintî nikarî li hemberê. Erdogan vê nîzamê vê hikûmeta ku îro miletê Kurd kiriye hedef çar parça de nikarê dengê xwe pêk bênê me lê nexwe şerîkê Erdogan e vê nexweşiya ku miletê Kurd têne serî.